Di navbera Rîta û çavên min de tivingek heye û kî Rîta nas dikir, xwe ditewand û dua dikir ji Xwedayê çavên wê yên rengê hingiv re û min Rîta maç kir di xortaniya wê de û tê bîra min çawa nêzik dibû û milê min çawa dipêça û ew guliyên wê yên herî xweş. Ax Rîta, di navbera me de bi milyonan civîk hene û wêneyek û gelek hevdîtin li ser wan gulle hatine berdan. Rîta, navê wê di devên min de cejn bû. Rîta, laşê wê govend bû dixwîna min de. Ez 2 salan di nav Rîta de wenda bûm û 2 salan di hembêza min de xwe veçû ew û me soz dan li ser piyaleyên herî bêdew û em di şeraba lêvên xwe de şewitîn û em ji nû veçê bûn. Ey Rîta, çi dikarî bû çavên min ji çavên te bigirta berî vê tivingê, ji dido xewan an jî ji dido ewrên rengê hingiv pêve. Demekê, ey şeftariya bêdeng, sibihekê heyva min koçberî cihekî dûr kir, li paş wan çavên tên hingivîn û bajar hemû stranbêj paqij kirin û Rîta, di navbera Rîta û çavên min de tivingek.